Spasiyekî taybet ev dem û hemî demê wan xweş bin temaşevan û bînerên ezîz. Careke din bi dosyekî taybet em bi hev re ne. Bînerê me çawa ku Newroz, roja nû, Kurdistan ji tarîtiya Deheqan xelas kir. Îro bi peyama sedsalê ya Rêber Ocalan careke din rojeke nû li Kurdistanê tevahî tê jiyankirin. Bîner û temaşevanên hêja di 27 meha di duan ji 2025 an li seranserê Kurdistanê bi her çar parçeyê wê û li derveyî welat hemî aşiqê felsefeya Rêber Ocalan daketine qadan û li benda ku peyama Rêber Ocalan guhdarî bikin. Îro li bajarê Tirbespiyê jî xelkê navçeyê bi hemî pêkhateyên wê daketine qadan û li vê peyamê guhdar û temaşe bikin. Em ê bi hev re derbasî nava vî gelî bibin. Helwestê we, moralê we û coşa we em ê bi hev re di vê dosya xwe de nas bikin. Belê bîner û temaşevanên hêja niha jî yek ji dayikên navçeya Tirbespiyê li gel min e. Em helwest û nerîn û coş û moralê wê jî ji bo îro nas bikin. Ya dê ji bo te dem baş, hêvîdar im rewşa we baş be. Ya dê ji bo em bibêjin kêfxweşiya ku îro hûn li vir jiyan dikin, moralê we çi ye? Her wiha weke ku çawa Newroz em ji tarîtiyê xelas kirin, roja îro jî wek Newrozê tê jiyankirin û rojeke nû ye. Peyama we çi ye, helwestê we çi ne? Destpêkê de hûn bi xêr hatin, hûn ser çava hatin. Bi rastî şevî dî veyim xewam nayê. Ji eşqa û ji kêfa yanî bi rastî ev rojeke dîrokî ye. Yanî em çiqas ha biştexilin jî heqê nadimê de. Yanî ev kombûna min hem lê dê kombûna ev miletê ku niha hatiye li hêviya azadiyê ye. Azadiya însaniyetê ye. Hêviya aşîtiyê ye. Xebereka, nameka ji serokatiya. Ev serokê ku 26 sala jiyana xwe di zindanê de ji bo xatirê vî miletî, ji bo xatirê vê azadiyê bi destê însanê bindest bixê, ji bo însanê mezlûm, bi destpêkê de jin, ev qa jinê ku niha li vê de kom bûne, ev qa dayikê ku niha li kom bûne, bi wê moralî, bi wê rihî, bi wê rihê ku serokatî qîmet û hêz da wê jinê, ew jina zana, ew jina kurd ya hemberî şer disekinê, ya hemberî dijmin disekinê, ya hemberî fikir û çi efkar û tiştê nebaşî dijî jinê hatine şixulandin di 5000 sal de şikandin bi saya fikir û felsefa serokatî. Em hêviya wî serokî ne, em hêviya rêberê xwe ne, bavê xwe ne, birayê xwe yî mezin in. Bi rastî ez nizanim niha hingî wilo yanî wilo ez heyecan bûma ez nema zanim çi bêjim. Yanî ez zanim çi dayikek çi jinek niha hazir e yanî bi eşqekê weka dil hêviya aşiqê xwe bê. Ew aşiqê ku tu dil ketiyê de. Em wilo çavekî wilo li serokatî mezînin em çavekî yanî tiştekî mezin lê dimeyzênin wek wek yanî nema mir dernakevê ez bêjim. Yanî ev 26 sala em bi êş bûn, em bi xem bûn bi rastî em kul û hesreta kîlîka weke vê kîlîkê bûn. Em niha li hêviya wê kîlîkê ne û inşallah azadiya miletê Kurd e û hemû miletê bindest û azadiya jinê ye û biratiya gelan e û biratiya hemû gelê Kurd e. Û ser çavan. Gelek spas dikin, spas ji bo. Sax be qurban. Belê bîner û temaşevanên hêjan ha dayikeke din li gel min e. Em bi hev re helwestê wê nas bikin. Ya dê ji bo we dem baş em helwestê we nas bikin. Atiya Omer, Macitê Malbatê Şehîd e navçeya Tirbespiyê. Îro bi rastî ev zêdeyî du heyve em ji xwe li hêviya vê peyamê ne û em berxwedana Şedat Şirînê pêşî em silav dikin wa şehîde em bejna xwe li ber wa tewênin ew şehîdê Sedat Şirînê ew berxwedaniya îro Sedat Şirînê tê kirin em ji vê dê heta wê de bejna xwe li ber wa tewênin û rastî jî îro hestê me em nizanin em çi bêjin yanî çiqasî em bêjin em nikarin bêne ser ziman îro çixawe em berbendî saet pênc in peyama serokatî wê ji me re çi bê. Tiştê serokatî ji me re bêje ji xwe ev weke weke rêxistin ji xwe ev 50 salî ji xwe weke me naskirina serokatî re ev teqrîben 36 7 sal çêbûn yanî em li hêviya peyama serokatî ne serokatî çi ji me re bêje çi ji me re bêje weke jin. Em qebûl dikin. Rastî jî ji xwe tiştê ku di xizmeta kurdatiyê de bê, di xizmeta yekîtiyê de bê, di xizma kurd û ereb û siryan ji xwe derveyî wê serokatî nabêjê. Serokatî çi bêjê em li gor wê festîvê dimeşin, em li gor wê wê daxuyaniya ku bêjê em weke gelê kurd bi rastî jî em dimeşin. Bi taybetî jî weke jin. Rastî tiştê ku serokatî weke jin ji me re kir kesî ji me re nekiriya. Heta dînê îslamê jî maf neda me weke serokatî. Yanî îro jina ji pîrekê kire jin. Îro serê çiyayê Kurdistanê îro jin şer dike. Îro di çeperê şer de di ber hêza dewleta Tirkî hêza NATO ya sêyemîn îro jina Kurd û ji Ereb îro li ber xwe dide. Jina Nisrîn Avdala îro fikir û felsefa Rêber Apo bi cilê YPJ'ê çû Qesra Elîzê. Îro hevala Îlham Avdala bi her kesî re îro dinihêl dewletê Ewropî hemû fikir û felsefa Rêber Apo ya. Rastî em hemû jî heta Rêberê me azad nebe weke jin ji xwe em nabê em azad in. Kengî Rêberê xwe em belcem xwe azad dît em jin azad in. Û îro ew çi bêje em li gor peyama wî dimeşin. Ji ber çima? Ji ber ku ew pirsgirêka Rojhilata Navîn hemû di destê wî de ye. Îro pirsgirêk serokatî bê berdan pirsgirêka Rojhilata Navîn îro sihêkî tê çareserkirin. Îro çavê dinyayê bi hezara, bi melyona, îro bi melayîna li Amedê rabûne ser xwe. Li hemû dewletan rabûne ser xwe. Îro hemû li hêviya peyama Rêbertî ne ji bo xatirê ka wê çi ji me re bêje weke gelê Kurd, weke gelê Ereb. Carê me digot Rêberê gelê Kurd. Bes em e îro ne Rêberê gelê Kurd e. Îro Rêberê mirovahiyê ye. Îro her kes wî ji xwe re dibîne rêber. Heta dewletê Ewropî li ser fikr û felsefa îro konferansa çêdikin. Rastî jî em weke malbatê şehîda, weke jin em dûv re peyama Rêberê xwe ne. Rêberê me çi ji me re bêjî em qebûl dikin. Û bijî Rêber Apo, bijî Rêber Apo, bijî Rêber Apo. Spas, spas ji bo. Belê bîner û temaşevanên hêja, moral, coş, heyecan û kêfxweşiya gel weke ku çawa Newrozan pêşwazî dikin bi gerandina govendê hestê xwe têne ser ziman. Bîner û temaşevanên hêja ne tenê li Rojavayê Kurdistanê lê belê li her çar parçeyê Kurdistanê û li derveyê welat jî ev moral û ev coş tê jiyan kirin. Belê bîner û temaşevanên hêja ji xwe em heya niha bi hev re helwestê jinan guhdarî dikin û bi hev re nas dikin. Niha jî Rêzdar Hediye li gel min e. Em helwesta wê an jî coş û moralê wê ji bo vê rojê nas bikin. Rêzdar Hediye gelek spas we dema xwe da me. Em moralê we, coşa we em bi hev re nas bikin. Spas bo we jî ji xwe her kes çavê wê li vê rojê bû yanî em nabêjin gelê Kurd tenê çavê wan li vê rojê bû ku peyamê serokatî bê danê em karin bêjin yanî çavê cîhanê hemiçkî li axaftinê serokatî bûn ji bo em bêjin rewşa niha em tê de şiyan kin em bêjin yanî aloziyên niha em tê de em jiyan kin anî şoreşa Niha em tê de jiyan kin anî em bijin pêngavên siyasî ku rû dana. Helbet yanî wekî hûn jî bîn heyecana gel heye yanî gel ev 26 sal in hêviya vê rojê bû ku peyamê serokatî em bigirin. Piştî ew qasî tecrîda giran, piştî ew qasî em bêjin tecrîda di Îmralê de hat meşandinê ev çend sal e. Em her bêjin her wiha hevdîtinê ku bi Rêbertî de çênebûn, em bêjin rewşa wî tenduristî. Lê di vê dema niha dawî de me dît yanî hem şandeyê ku çûn Îmralî hem jî hevdîtinê bi serokatê re çêbûn hem jî yanî ev cihê kêfxweşî ye ji her însankî ku welatparêz re be her însankî ku eşqê azadiyê be yanî em bêjin îro hûn bînîn yanî heyecana gel bi hemû pêkhatiyê xwe bi kurdê xwe bi erebê xwe. Yanî ji doh ve wek piştî ku nûçe derket ku îro hevdîtin çêbim serokatî yanî axaftê serokatî tên guhdarkirinê rastî jî heyecan her însankî heyecan girtiye. Yanî em jî benda vê rojê bin yanî ev qas em bêjin krîza ku Sûrî hatî jiyankirin ji xwe tehlîlatê serokatî jî ew bûn gotibûn krîza Sûrî tê jiyankirin heta 2025 ê çareserî jê re bê rastî jî Niha em 2025 de ne û tehlîlatê serokatî û peyama serokatî em ê karîbin hemê karê xwe bidin meşandinê an giro em bêjin ev aroziya ku Sûrî tê jiyankirinê hem her piştî ketina sîstema Beas jî û hatina hikûmeta demkî jî ku em bêjin bi serweriya Colanî ku duh jî. Em bêjin kongirkî niştîmanî hatibû lidarxistinê lê gelek terefên esasî jî hatibûn dûrkirinê. Yanî îro peyma peyama serokatî ê bersivê veqas tiştê ku em bêjîn. Rêzdar Hediye ez dixwazim di vir de vê bipirsim yanî ev ne cara ewil bû ku Rêber Ocalan digot ez dikarim pirsgirêkê ne tenê Kurdistanê lê belê Rojhilata Navîn bi giştî em bibêjin biriya çareseriyê em dawî lê bînin. Lê dewleta Tirk di serî de û hemî dewletên komploger ev yek qebûl nedikirin di nerîna we de çima? Helbet wek we jî anî ziman yani ne cara pêşî ye ku timî serokatî bêje çareseriyên heyv dewleta navîn de lê ew jî naxwazin çareserî bê çêkirin ji bo na gelan ji bo ew karîbin em bijin desthilatiyara re xweser hemû dewleta ku berweke jî na qebûl nakin fikrê serokatî ku aloziya dewleta navîn û cîhanê hemû çikî bê çareserkirin. اليوم نحن محتفلين انه بنسمع صوت القائد عبد الله اوجلان بعد 27 سنه من اعتقال القائد عبد الله اوجلان قائد الامه، قائد السلام، قائد المحبه، القائد الديمقراطي، القائد الذي لا فرق بين عربي وكردي، اليوم نحن ان شاء الله نسمع خبر منيح ونسمع صوت القائد بتوحيد الامه، بتوحيدنا كشعب كردي وعربي، نحن نصير شعب ديمقراطي واهل وإن شاء الله نكون نحن نطلب من المنظمات الإنسانية ونطلب من جميع الدول بإطلاق سراح القائد آبو بإطلاق سراح القائد آبو يعني ما يصير بكل هال أي دولة يعني ما فيها الحكم هذا وهالشيء اللي حكموه على القائد بس بدون سبب لأنه قائد طالب السلام وأتمنى أن يكون هذه اليوم هذا يكون خير علينا بإطلاق سراح القائد أبو عبد الله أوجلان. Belê bîner û temaşevanên hêja men ha bi hev re lê peyama Rêber Abdullah Ocalan guhdarî kir. Yek ji malbatên şehîda dayika Xerme jî niha li gel min e. Yadê ji bo we dem baş. Niha me bi hev re li peyama Rêbertî guhdar kir. Piştî 27 salan careke me ku em peyamekê ji Rêbertî digirin. Helwestê we çiqas hûn kêfxweş bûn? Helwestê me îro gelek kêfxweş bûn ku îro na name Serok Rêber Apo hate xwendin û da xuyakirin ku rewşa wî baş e û kêfxweşiya û em bi heyecanekê em hatin em me got îro î ji pazdehê Şibatê ve ji xwe pazdehê Şibatê roja reş bû ji me re me kira roja azadiya roja aşîtiyê roja kêfxweşiyê ji bo Rêber Apo me ew ro da xuyakirin em ji roja pazdehê Şibatê ve em lêviya nama Rêber Apo ne. Weke îro em weke dayika hatine em lê me guhdarî kir em gelek gelek kêfxweş bûn got me hisawî kir got me gotinek ji gotinê Rêber Apo ji me re hate gotin got îro ew tenduristiya wî baş e û kêfxweş e û siheta wî hemû tiştê wî baş e û em gelek kêfxweş in em weke dayik Em îro em dibêjin em bi rêberê xwe re ne heta bi dawî heta nuqta dawî di laşê me de bê em bi rêberê xwe re ne fikr û felsefa Rêber Apo ne em em jî aşîtiyê dixwazin em jî rizga em hemû tiştî dixwazin em kêfxweşiyê dixwazin em dixwazin yekîtî nav me hemûka de çê bibe û em aşîtiyê dixwazin û em azadiya rêberê xwe dixwazin em dibêjin bijî Serok Apo bijî Serok Apo. Û bijî û her bijî û bijî yekîtiya Kurda. Belê bîner û temaşevanên hêja me bi hev re li peyama Rêber Abdullah Ocalan guhdarî kir. Mehvanê me jî ew gotin ku moralê we, coşa we, Heyecana wan bilind bû. Piştî ku digotin Şibat her tariye lê Şebata 2025 a ronahî li tevahî dinyayê belav kir. Bîner û temaşevanên hêja, coş û moral berdewam in. Li vir jî em xatir dixwazin. Gihiştin dawiya dosya xwe, her şad û bextewar bin.